Niha jî me biçin Holenda bi riya Skypeê Aram Sarûxan, mamê Evîn, keça ku ji aliyê PYD ve hat revandin beriya du rojan. Belê kek Aram dema te baş be, destpêkê de biraziya te Evîn çawa hate revandin? Dem baş ji te re û çi kesê guhana me dibî. Ez an ez apê Evîn im. Belê. Evîn xwe Emîna Serokxan a ku beriya fetrakê ji bo mersela qasirbûnê ew jî tevî wê girtin bavê xistin hepsê de. Neyse keça birê me emrê wê 11 salî diçû medresê, diçû medresa zimanê kurdî. Me digot ji bo zimanê xwe nîdayikê ji bîra neke. Bes me nizanîbû ku li wê medresê mejiyê zarokê me tê şiştin. Li wê medresa li wê medresa zimanê kurdî aqlê wan tê şiştin. Li ser destê El Umme Dîmoqratiye li Rojava. Ev keçik ji medresê derdikeve, xelk û alem giş wê dibînin, hevalê wê dibînin, siyara a hevala wê dikişînin wê dixin siyarê de bi zorê. Bi zorê keçik nedixwest ku here. Jêr gotin wer mane te ji me re gotî keçik bi zorê dixin siyarê wê birin. Cara pê wextê biranê min çû wê dekê ji wan re gotin ew jî got na. Bes wextê ku milet dî û xelkê dî û hevalê wê mikur hatin lê Gotin erê li cem me ye û va cem me ye em ê keça we vegerînin. Baş e berê Zaram, berî ku em biçin horguliyên ku seredana malbata Evîn ji bo baregehên esayîşa PYD'ê te ameje bo yekê kir, te got Evîn diçû ji bo fêrî zimanê kurdî bibe lê li dibistanê mejiyê wan dihate şûştin. Çawa we ew yek zanî? Evîn behsa çi ji wer dikir dema ku ji waneyên zimanê kurdî vedigeriya mala xwe? Evîn wextê dihat malê, uslûbê wê, herekatê wê heme dihatin guhertin, giş dihatin guhertin. Yanî diçû dihat, yanî tiştin ji bavê xwe digotin, qala cara te dî bavê tu bike neke bavê, cara peyv peyvê qîza xwe dixist, qîza wî ev nema peyv jî qebûl dikir, digot çê nabe tu ji min re bêje, çi te re min e got tu ji min re bêje ez ê niza herim ku tehdîd dikir. Feîzen Beriya wê li medresê me jî hatibû şiştin, me jî hatibû telîmkirin bê çi bêje. Bi wextê ku dirin ji wan re qal dikin, ev ya sîstema wan e merûf û her kes alim wan nas dikin û ez di nav wan de bû ez nas dikim sîstema wan bê çi yê bê çilo me jî tê şiştin li medresê wan. Belê, dema ku bavê Evîn seredana cihên esayîşa PYD'ê li Dirbêsiyê kir, cara yekê PYD'ê mukir nehat ku Evîn li cem wa ye, Lê cara duwem mukur hat. Baş e çi ji bavê Evîn re got? Cara ewil mukur nehatin, îca vê talê dîgo şahid hebûn û milet dîtin, gotin erê keça we li cem me ye û em ê ji we re vegerînin. Lê bes em ê em ê perwerdê bikin, perwerde, perwerda eskerî. Tala ma keçika biçûk, emrê wê 11 salî, hîna li ser piskewîtkê digirî, li ser piskewîtkê. Hûn ê bibin perwerda çi? Ev keçika zarok e ha, emrê wê 11 salî. Hûn ê çi per ji bo ji tê perwerdê bike, talema tê wê vegerîn, ji bo ji tê perwerdê bike. Feyze niyeta te atil, wextê ku tu wê bibînî ji bo îca tu wê bînî qarşî bavê wê, ji bo ke çi mejî hatî şiştin, ji niv digo mejî hatî Baş e, şiştin dema ku mustehil. hûn sîstema PYD'ê dizanin û beriya niha jî malbata we rastî pirsgirêkekê hat derba dema ku Emîna dixwest zewac bike lê PYD'ê ew yek qedexe kir ji ber ku li gorî wan neketiye temenê yasayî yê zewacê ku 18 sal e. Dema ku hûn sîstema PYD'ê û îdeolojiya PYD'ê dizanin, ji ber çi we keça xwe Evîn şande dibistanên PYD'ê? Me yanî me zarokê xwe şand wek heyela zarokî me digot ji bo zarokê me mesela anaka ez ez bi rastî ez hîna nixweşik nizanim bi kurdî biaxivim me digot bela zarokê me bela bela zimanê xwe nî kurdî ji bîra nekin. Bi rastî pir kêfa me hat me got zimanê kurdî lê bes me nas nekir û mejiyê zarokê me tê şiştin. Te berî niha te keça birê min te xwa wê Emîna emrê wê 17 salî emrê wê 17 salî we bavê wê sê meha xist hepsê de we bavê wê aîlayê giş şerpeze kir we got qasir e we we dinya xera kir qanûn temam em giş bi qanûnê re me qanûna bes hûn îhtîrama qanûna xwe nakin ev qanûna ku we danî qanûn el ummet dîmoqratiye we li ser serê vî miletî tabiqand we ev milet pê şewitand hûn vê qanûna xwe hûn îhtîrama wê nagirin. Baş e, niha Evîn li kwî derê ye? Li gorî ku ji bavê wê re gotine, niha li kwî de ye? Li kîjan cihê perwerdeyê ye? Em bi xwe nizanin, ji me re gotine keçik ji me gotî keçik li cem me ye, heta em ê perwerde bikin û em ê ji we re vegerînin. Yanî rê nedan bavê ku keça xwe bibîne? Na na rê nedan bavê ji ber ku ew rê nadêne û yanî dûr mekir ana ke va ez bi we re diaxivim li vê dekê, Sibê diz be keçikê derxin ser tilvizyona ronahî ser hela ser kîja qenalê bi derxe wek mersela berê tedî wilo dikirin bi gelek heba wilo dikirin benîştik didan keçikê quweta sileh bû tehdîda sileh bû inû derkev inû ez bi qîm û reza xwe ez hatime ez bi qîm û reza xwe çûme yanî hezar hawet be vî tiştî dûr megirin. Baş e niha wek malbata Evîn çi beşê we yê li Dirbêsiyê be yan jî çi beşê malbata we yê li Ewropa hûn ê çi bikin ji bo doseya Evîn? Yanî bi rastî ka kamê çi ka ka em çi bikin? Kamê çi bikin? Ji wilo ji vê îrhabê zehmettir kamê çi bikin? Kamê çi bikin? Ka ka kesê ku han muhasebe bike evê ku vê qanûnê beriya fetrakê Erdal Xelîl qala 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 demokratiya xwe dikir radişt kitêba xwe digot wê wê dinya wê qanûna me el îdara zetî wê cem xwe bitebiqîn. Têveya bi zarokê emrê 11 salî hûn ê wan birevînin, hûn ê wilo pêş xelkê kin, hûn ê wilo Kurdistanê avê bikin. Baş e, banga te wekû Mamê Evîn ji bo wan kesên ku zarokê xwe dişînin dibistanan ji bo ku fêrî zimanê kurdî bibin, banga te yan jî daxwaza te ji wan kesûkarên wan zarokan çi ye? Daxwaza min, nesîha min ji wan re zarokê xwe neşînin, zarokê xwe neşînin, zarokê me wê di cebha Reqar derkeve, zarokê me wê di cebha Dêrizorê derkeve, zarokê me tê kuştin bi xwînik ziwa di ber nîzamê Beşar el Esed de tê kuştin. Ne ji bo mesela Kurdistanê. Heta ana hinek hene şehîd hene em nizanin bê cenazeyê wan li ku ye. Zarokê xwe neşîrin. Min e wek got bi serê me hat. Min e wek got bi serê me hat bela bi serê we neyê. Ez tişkî ji bo Xwedê ji ez qurbana we im tişkî ji bo Xwedê ez dibêjim. Zarokê xwe neşîrin. Wê mesîrê we wek mesîrê me bi, wek mesîrê gelek hebaê got zarokê wan ana heta niha hatine kuştin kes nizan bê cenazeyê wan li ku ye. Belê peyama te gihişt berêz Aram Saruxan wekû berêz Aram dibêje hawar dike ku kes zarokê xwe neşînin dibistanên PYD'ê ji ber ku rastî şuştina mejî tên ew sîstema ku bi navê Umeya Demokratîk van dike. Aram Saruxan mamê keça bi navê Evîn ya 11 salî ku beriya du rojan ji li Dirbêsiyê li pêş dibistana Fêrkirina zimanê kurdî ya bi ser PYD'ê ve ji aliyê PYD'ê ve hat revandin ji bo rahînana leşkerî bidin Evîn. Beriya demekê jî xwişka Evîn ya bi navê Emîna bi zorê ji hevjînê xwe hatibû cudakirin ji aliyê PYD'ê ve bi hinceta ku temenê wê jêr 18 salî ye tevî ku temenê 17 salî bû û ew bi razîbûna xwe hat bi razîbûna xwe zewac kiribû li gel hevjînê xwe. Lê PYD her dem di yasayên xwe û kiryarên xwe yên ber û va jî yek de berdewam e.